Bi vexwendin ji Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha Meclisa Sûriyeya Demokratîk, MSD, îro 25 ê Gulanê, Şemiyê, 7000 şêxê êlên Ereban û Kurdan û herêmê her wiha Rûsîpiyên herêmê li hevdû kom bûne li Hesekê. Ev komxebat, ev hevdîtin ji bo mebesta parastina jiyana navxwe û parastina aştiya navxwe li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybetî ku roleke êlên eşîran di wan deveran de hene wek bi taybetî herêmên Hesekê û Dêra Zorê. Gelek axaftin hatin gotin lê axaftina herî balkêş ya Fermandarê Giştî Hêzên Sûriyaya Demokratîk General Mezlûm Ebdê bû ku di axaftina xwe de efweke giştî ragihand. Ji bo çi kesê ku destê wî dixwîne tune be. Di gotinên Rêveberiya Xweser de hat gotin ku vexwendina hemû êlan çi Kurd bin çi Ereb bin ji bo piştgiriya projeya hilbijartinan ku biryar e di meha bê de were darxistin. Balkêş bû ku hemû rûspî êlê eşîra ji hemû deverên Bakur Rojhilatê Sûriyê hazir bûn lê bi taybetî li herêmên Şehbayê jî hazir bûn her wiha Hin êlên li devera navçeya Idlibê û Bakurê Helebê jî li Hesekê amade bûn. Piştî gotina Fermandarê Giştî yê Sûriyeya Demokratîk Mezlûm Ebdê biryara efwê ket cîbicîkirinê de. Zana Umer, Dengê Emerîka, Hesekê.